Gundekî an jî herêmekî jin ku ji 30 mala pêk tê, tenê ji heriyê bê çêkirin, bi axa xwe xwe ava bike, bi kevrê xwe xwe ava bike. Pêwîstiya me ji derve re ji tiştekî nîne. Teknîk û teknolojiya niha em li kêlekê danîn bi xweseriya xwe gundekî ku bê ava kirin pêwîstiya me jêr hebû. Her wiha ev hat destpêkirin. Bi dermanê destê jina derman tên çêkirin û nexweşî tên dermankirin û nerehetiyê beden û fikir bi vî awî tê derbaskirin. Dermanên xwezayî ne. Aliyê Şoreşa Rojava ku hat temamkirin yek ji wan jî gundê jin bû, jinwar bû. Kî jin di nav de cihê xwe bigire navê xwe li dîrokê dixe.